Şoreşger Ferhad Dêrik di sêyemîn salvegera şehadeta xwe de li ser gora xwe hate bîranîn. Di bîranînê de malbata şehîd Ferhad soza şopandina têkoşîn û riya wî dan. Ferhad Dêrik sala 2022 wan ji bo tedawiyê derbasî Başûrê Kurdistanê bûbû. Roja 17 Hezîrana 2022 wan dema Ferhad Dêrik li gel sê hevalê xwe li Silêmaniyê bû, balafireke keşfê ya bi çek ya dewleta Tirk a dagirker wesayeta wan bombebaran kir. Di êrîşê de Ferhad Dêrik û sê hevalên xwe şehîd bûn. Doh di salvegera şehadeta xwe de li ser gora xwe Ferhad Dêrik hate bibîranîn. Di bîranînê de dayika şehîd Ferhad, Şêrîn Umer axivî û got, Ferhad li gel xebatên avakirina sîstema xweseriyê û perwerde pêşengtî jî dikir. Xwişka şehîd Ferhad, Dalya Şiblî jî soza şopandina riya birayê xwe da. Li her malê girt, li her kolanê girt. Dê dilê xwe, cihê xwe dilê kiçik û mezin a de çêkir. Û ez pê serbilind im. Ez dibêjim soz bê Ferhadê min. Ez pey doza te û serokê te bim û şehîda û gaziya bim. Weyla ez qurbano. Reîsê Rojava û şîretkarê Qesedê û mîlîtanê pkk û min got ê Ferhadê xwe bikim zava. Ez ê çepera Ferhadê xwe çêkim neqeba her du ava. Di kesata Şehîd Ferhad de hemî şehîdê bîra şehîdê azadiya Kurdistanê pêk bîr tînin û bejna xwe ber wat tewînin û em soza yanî şopandina xaka wa dikin û em soz didin Ferhad taybet yanî û em zê ser şopa wî bin ew hêvî wî daxwazî wî ku wî negihan cih em bigihînin cih em her tim soza xwe nû dikin em dîsa nû dikin.